تماشاوانی هجاب پنجم کنگره HDP بداوی هات گریدایی پرسینگ و دو کنگره ده هاتن گرتنا دست هر وها پلانا HDP یاجبو هل بیجارتنان کو پروسیک هل بیجارتنان لترکیه بری و دیچه نصرت ماچین پارلمانتری HDP رهایی جه آنکاره میوانی منه سلاف بوته که نصرت دست پیکده کنگره و پیروز بی که نصرت جداهیا وی کنگره که نصرت جه کنگرین دن این بری HDP چی بود؟ دنگ چوه با دنگه من گهشت که نصرت دنگه های جمت که نصرت دنگ هنه نوهات که نصرت از پرساخوا دوباره بکم که نصرت پرساخوا دوباره بکم دست پیکه ده پیروز بحیا کنگره لوه دکم هر وها دخوازم بزانبم گلو جداهیا وی کنگره پنجانیا HDPش کنگرین پیشتر چی بود؟ ازی سپاسیا خو جخاباتکار کردستان 24 و شوپنداری ویرا دکم yani berastîzî ev Kongreya Partiya Demokratîkê Gelan PVJOyekî pir giring da ev Kongreya xwe a pêncemîn darxist ev kongre û kongreyê ku berê bûne cudebûnê wê pir henin ev cudebûn zî di PVJOyê siyaseta Türkiye hem navxwî hem rojhilata navîn û hem teklî derveda qonaxa ku Türkiye siyaseta wî û desîlatdarî hatiye merhele li alî Kurdan da ev PVJO ev hilbijartina ku pêşiya me heye û birastî ev kongre vî PVJOyê pir giring dî û bangê pir giring ji raya giştî re parvekirin. Cidebûna wê çi ye? Yek li Tirkiyeyê wekî hemû alî Kurdan dibînin ku konsepta AKP û MHP wekî li Rojava, li Başûr, li Bakurê Kurdistanê konseptekî şer hember Kurdan dimeşîne. Dixwaze ku mesela Kurd bi ewka ewlehî, bi çekdarî, bi şer ew polîtika xwe înkarê pek bîne. Lê em zanin ku 100 sale ev polîtika vala derketiye û Kurd dixwazin rêya rewada siyaset bikin. Îro HDP di vî rêyê de merhelekî mezin ew kira pay xwe îştiye. Ev PVJOyê ku em têdanin HDP dibe ku îtîfaqekî demokratîk dervê Cumhurî İttifaqî û Millet İttifaqî ittifaqekî hem alî partî û rêxistinê Kurdan hem alî partî û rêxistinên çepgêrê Tirkiye, hêzên demokratîk, hêzên mafê mirovan dixwaze bi hemû alîyan re ittifaqekî demokratîk bikar bîne. Eva tenê ne ji bo hilbijartinê di heman demanda ji bo kî Tirkiyeyê guhartin çêbin pergalekî nû, pergalekî demokratîk, pergalek ku mesela Kurd zî bi diyalog û îstişare û bi müzakere were çareserkirin. Ji bo wî hemû aliyan dixwaze ku temsîlî hem li parlamento da ebe hem zî di vî îtîfaqê da cî xwe bigire. Yani mesela Kurdan, Aleviyan, pirsgirêkên civakî,
de her alida dibe ku HDP em namzetin ji pirsgirêkên Türkiye çareser bikin. Lê bîngehê van pirsgirêkan da zî mesela Kurd de ye. Dema ku mesela Kurd çareser bibe em bawer dikin ku navbera sê hêzên ew wekî yasama wekî yargı û em bêjin wekî rêvebirî ev cudebûn navbera wan da çêbe ew ê hukuk û edalet zî pêk were. Kekê Nusret min dixwest ez wê pirsê bikim. Belê, kekê Nusret min dixwest ez wê pirsê bikim. Nihal aliyekî Tifaka Cumhur ji ber ku Tirkiye dikeve proseyekî hilbijartinan de AK Parti û MHP li aliyê din 6 partiyên opozisyonê. Tu bawerî ku tifaqekî sêyem dikarê bandorê li raya giştî li Tirkiye bike girêdayî ev pirsgirêkên ku Tirkiye dijî taybet jî pirsa Kurd. Ez di vî pêvejoyê da bawerim ku hem hêzên demokrasî alî Tirkiye zî vî heft sale ku 2015 hetanê îro ev Cumhur İttifakı li hember tenê ne Kurdan tamamê Tirkiye'de ew kesê ku ew hêzê ku muhalîfin mafê mirovayî diparêzin mafê ramanê azadî dixwazin hemû alî li bin bandorekî pir giran danin bêhukukî ev desîlatdarî dere ser wan ji bo wî li vir da çareserî bi hêzên Kurdistanî û hêzên Tirkiye hemû alî dibin şemsiya Partiya Demokratîkê Gelan da em bawerim ku em vî pêvejoyê biguherînin. Ev Cumhur İttifakı zî û Millet İttifakı zî gelê me dibîne ku ne mesela Kurdan da, ne mesela Aleviyan da, ne mesela Ket da, ne zî mesela jin û ciwanan da tu bernameyekî wan şêmber ji bo çareserbûnî tune. Ji bo wî yek rê maye ev rêzî rêya hêzên demokratîk e. Ji bo wî tifaka demokrasî em dibêjin ev tifaka demokrasî tenê ji bo ne hilbijartina 2023 e. Em dibin ku em her warê jiyanê da em li karsazan da em texman da em bajaran da em li ser erd û çandinî da her warê da jiyanekî nû jiyanekî birûmet, jiyanekî azad em ava bikin. Eva yek hêz bi serê xwe nikare bike. Lê dema ku hêzên Kurdistanî, hêzên demokratîk û netewî Kurd û hêzên çepgerên Tirkiye demokrasî alî ku dixwazin dema ku li bin şemsiya HDP da bi bernameyekî şêmber wekî çawa em dibin mesela Kurd da dibe ku wekî zimanê dayîkê bibe zimanê perwerde û navbera welatiyan da wekevîkî were ava kirin di aynû demanda mesela Aleviyan em bêjin mesela karkeran mesela jin û ciwanan da zî ev pêvejoyê da ev Partiya Demokratîkê Gelan namzetek û vî pêvejoyê biguherîne. Belê spasiyat etkim kekê Nusret Maçîn parlamenterê HDP'yê Rihayê ku ji Ankara tûlgel.